Êvara te, şeva te bi xêr, li gor dema wey Qamişlo 9:30 e, ez bêm şeva te bi xêr yan şev baş. Şev baş, ehl û sehla kekî Elî, ser çavan. Min got, min got Ebdulhelîm Silêman rojnamevanek kurd e ji Serê Kaniyê ye a penaber bûye li Qamişlo rûniştiye. Tu bixwaze tiştekî zêde bike li ser xwe yan te çi kar kiriye wilo bi kurtayî wê baş be. Eger tu bixwaze xwe wilo bi naskirin bide. Ez Ebdulhelîm Silêman im, rojnamevan kar dikimana mewqeyê Independent Erebîye re. Independent Erebîye. Erebîye eywa. Ji xelkê Serêkaniyê me wek bê li Serêkaniyê jî hatime dinê sala 1984 a. Nifûsa me Dirbêsiyê yî. Niha ana em li wek xelkê xwe yê Serêkaniyê ji xwe em penaber in li li Qamişlo ana. Ser sera ser çava wa silava ji te re dişînin. Temaşevanê ê Amede ji xwe silava ji te re dişînin. Tabi silavê min ji wan re. Û em dîsa jî dibêjin ji Hesen Smaîl jî em dibêjin ser sera ser çava xwarz. Ez ê çawa bikim? Bi xwe ez ê pirsa ji mêvanê xwe bikim û çi nivîsandinê we hebin, komêntê we hebin binivîsînin di nav re ez ê bixwînim û dawiya xelekê jî ez ê bixwînim. Dîsan dubare dikin. Em pêşwaziyê dikin bi Ebdulhelîm. Ebdulhelîm me got rojnamevanekî Kurd e ji Serê Kaniyê ye, bi xwe ji xelkê me yê Dirbêsiyê ye û bi Independent ya Erebiyê re kar dike, dixebite, rojnamevan e. Ana mêvanê me yî, me xwest em nas bikin êş û derda wan, derdê wan ji roja pêşî de ra îro. Bê ka çi bû? Ebdulhelîm ew demgera pêşîn ji êrîşa Tirkî û nanxurên wê li ser Serê Kaniyê ka çawa bû dikare ji me re şîrove bike wilo tu li wir bû ne tu li Serê Kaniyê bû gava hatin êrîş kirin û dagîr bû. Belê bêguman yanî ewro nehê çiriya pêşî bû miha diha di Nehê çiriya pêşî belê bes hinkî dengê xwe hilde ji Belê Nehê meha diha bû 2019. Saet dor 4:10 bû ji xwe wek vê yanî roja wê jî çalakiyek hebû ji xwe berî wê bi du roja hêzên Amerîkî ji nuqta Til Erqem a rojavayî gundê Til Helaf kişiyan. Di pê re wek vê yanî çalakiyên protestokirinê hebû, ji xwe xelk hatibûn ji gelek devera hatibûn li hember sînor wek vê yanî çalakiyek çêkirin, xelk qebûl nedikirin ku ti êrîş bê kirin li ser deverê bi tevayî jê Serêkaniyê yanî. Piştî ew çalakî xelas bû vegeriyan malê lê hîna karê me yê rojnamegerî bi dawî nebû. Ez û hevalekî xwe me di plana me de bû em rewşa sînor jî wek vê yanî bişopînin û dîmena bigirin û wêneya bigirin. Ji bo wek vê yanî em saet bi saet ya jî ro bi ro em wek vê yanî wê rewşê dişopînin û belav dikin. Em li mala doskî xwe bûn em mêvanî wek em cem wî daketin wilo çayek me vexwar me 4:10 bû. Em taban berî wê bi çend deqakî yanî ji me re agahî hat ku yanî wek ev em bêjin tiştê me yê kar ew grûpê me yê kar yanî wek agahî dan me ku hewa ji we hebe êrîş dest pê kir. Em derketin di hema heman deqê de em derketin me li dora xwe nerî li ezman me dît bi rastî du balefirê F-16 hebûn, F-16 hebûn li ezman bûn li aliyê bakurî Serêkaniyê û lêdan dest pê kir yani 4:10 bi temamî lêdan dest pê kir. Lêdan li belê belê ê esir bû lêdan dest pê kir deverên derdora bajêr bi xwe yanî bi awayekî wek bê mubaşer yanî hat armanckirin derdora bajêr li Xeraba li Qubleyê bajêr li Mehetê li gelek dera wek bê yanî. Êdî ne tenê balefir lêxist, topê Tirka jî wek yanî lêxist. Hêza li ser erdê tune bû hîna yanî. Top bûn û balefir bûn yanî di wê lehdê dest pê kir. Em bi lez wek bê yanî îja me tevger kir. Yanî kemîrê me jî bi me re bû wek bê di wê lehzê de me şin girtin jî yanî suretin û dîmen me girtin. Lê di heman demê de jî em zaroyê bajêr in yanî malbatê me û zarokê me jî wek bê di hundirê bajêr de bûn. Em çûn bi aliyê wek bê yanî em li taxa xeraba bûm ez çûm bi aliyê malê li aliyê riya Hesekê derdora nexweşxana Roj wan wan de re heta em gihaştin wê deka yanî îja Wek bê yanî xelk îja bi qefla derdiketin, xelk bi kerwanê xelkê wek bê yanî di cî de yanî di cî de xelkê wek bê yanî dev ji malê xwe berdan û derketin yanî ê go wasita wî hebû tişkî wî hebû hema li ecelê zarokê xwe rakir û çûn yanî keskî tixrad mexrad û hazirî tiştê wilo wan ji ber ge berî wê xelk koçber nebû tevgera yanî em bêjin hereka derketinê û koçberiyê tune bû di bajêr de tevî ku yanî gef hebûn û û wek bê yanî belkî amadekariyê ê eskerî jî hebûn lê xelk derneketin yanî. Ji bo wilo di lehza ku lê xist ja nih koçberiyê dest pê kir. Ji xwe ez jî bi malê ve daketim. Îşê belkî nîv saetek bû kêmtir bû yanî. Ez bê wasite jî mam yanî tevgera me wek bê zehmet bû jî. Ji aliyê mesela wasite tune bû em tevgerek wilo bilez bikin. A din tirs çêbû yanî me nema zanîbû ji ku dibe ku bibe armanc û ku yanî ew jî hebû wek bê yanî tevgera me teng bû. Tevgera me gelekî teng bû. Di bawer im îşê nîv saetkê kêmî saetkê ez min xwe gihand kolanê nav bajêr yanî min nema xelk dîtin yanî bi rastî xelk nemabûn yanî tenê ja bû şervan û hala yanî hala eskerî û Kurd, Ereb, Çeçan hemû direviyan. Her kes, her kes, her kes, her kes bê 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 xutbe yanî bê bê tehdîd her kes derketin yanî di xîlalê belkî yanî ez bêjim çel deqî sêr bi saet kêmî saetkê bû yanî zêdeyî 40,000 kesî ji bajarê xwe ji malê xwe derketin yanî û piraniya wan jî berê xwe dan bi aliyê quble de bi aliyê riya Hesekê ve kêm kêm xelk çûn ji xwe xelkê me wek bê yanî didît yanî li aliyê rojavayî bajêr em bêjin gundin hene gundê bêtirê nişteciyên Ereb in. Xelkê me yê Kurd bêtir bi aliyê Hesekê çûn heta Dirbêsiyê jî hindik bû yanî weriya Dirbêsiyê û bi aliyê Rojhilat ve gelkî hindik bûn bêtir berê xwe dan bi aliyê Başûr ve bi aliyê Quble ve ji ber ge xelkê newêrî bi xwe bispêrin xeta sînor jî. Xwe belkî tê bîra we nayê bîra we nizanim. Yanî di wê çaxê de gefin hebûn yanî ino wê êrîş bê kirin ser deverê. Wilo jî daxuyaniyê ê em bêjin hêzê eskerî ê li cem me Qesedê û ev encûmenê leşkerî ê bajara yanî digotin eger êrîş çêbibe em ê xeta sînor tevayî bikin wek bê hêla agir yanî li dijî Tirkiyê. Ji bo wilo xelkê newêrîbû xwe bispêrin sînor û bajarê bi sînor ve yanî ji bêjin yanî bêjin çi Amûdê be ya Dirbêsiyê wan kesî xwe nedispartê xelk yanî wek bê yanî bi lawaya xwe berê xwe dan bi dûrî sînor kevin yanî bi aliyê Til Temir çûn hinek bi aliyê gundê Qubleyî bajêr çûn demekê û wan jî temam kir çûn Hesekê û Til Temir yanî. Arî ji xwe min ê ev pirs kiriba yanî berê xwe min got evan hejara var berengaza berê xwe bi kud vekirin. Çûn her kê ê bi ê otomobîlek wî hebû ê tiştek wî hebû bi vî rengî bi vî avî reviyan. Paşê yanî lê li ku sekinî derketin ji ber ku tu li ser êvarî dibêje yanî 4:10 êvarî bû 5 4:05 5:30 6 wan yanî tey dinya Tarî dibû meha deha yanî ro zû derava 5:30 ro derava teqrîben 5:30 bû. Yanî dinya tarî ket erdê û. Wek bê yanî xelk nema. Wextê ku tarî ket erdê yanî tevger li bajêr nema bi rastî. Bû bajarekî wilo bi tirs yanî tarîbûn û rewşa şer û cengê yanî û tevgera leşkerî jî ji xwe wek bê balefirê bê pîlot li ezman daneket yanî. Teqîn belkî kêmtir bû saetê bi şev. Bombe û wek bê yanî top kêmtir bû yanî. Çer dest pê kirin, bi firoka dest pê kirin te got. Belê. Te got me Belê firok belê dît. 4 û 10 deqe 4 û 10 deqe di firokê F-16 li ezman bûn û wilo jî topê li bajêr û derdora bajêr. Xelkê êg yanî teqela xelkê kirin û çûn yanî xelk çûn her kesî êgo kes kesekî wî hebe merivkî wî hebe dostkî wî hebû çû xwe lê girtin yanî kêm kêm xelkê em bêjin meselen xanî kirê kiribûn belkî hinek hebûn yanî hesabê xwe dikirin û belkî şerek çêbibe tiştek çêbibe kêm bûn ê xelkê ku berê xanî kirê kiribûn li Hesekê ya li çînî din ji xwe dever wek bê yanî ti hazirî jêr nehatibû kirin em bêjin meselen penageh ya muxeyemat ku hatibin hazirkirin ji bo van kesana wek bê yanî pêşwazî bikin xelk bi gunda û bi çola û van herdu bajar û bajaroka ketin yanî xelk wilo man ala istinfarê yanî îja li aliyê din jî em bêjin yanî ji her malekê zilam man meselen bi carê bajar nehat valakirin bi temamî yanî hebûn zilam man meselen di malê xwe de yanî mînak dostnî me hebûn hevalî me hebûn di malê xwe man Ez meselen ez birayê min man meselen me nêt kiribû em bimînin yanî. Ew şev wek bê yanî bi giranî derbas bû. Nîvê şevê camiyê ê Serêkaniya Serxetê Ceylanpınar suretê fetih bûn dixwînin yanî ji bo te dît mesela manewiyata ew kesê ku yanî wan şer dikir teq teq çêbû yanî em bêjin şer çêbû bû hêdî hêdî şer çêdibe lê ew ne ew şerê gelkî wilo pir giran bû lê hebû şer yanî li derdora bajêr derdora bajêr çêbûn û ya dikir îja hêzê ser erdê wek bê ket tevgerê yanî bû sibe rewş bêtir hat guhertin yanî em bêjin ew çembere zêdetir hat tengkirin ser bajêr, ji xwe car de top hebûn û balafirên bê pîlot hebûn yanî. Wilo yanî îja hêdî hêdî ez yek ji wan bûm yanî min dît rewş zehmet dibe yanî ne wek sivîl em karin bimînin û ne wek heta em bêjin li gor prensîpê karê rojnamegeriyê, sehafê û îlam yanî em nikarin di vê vî cî de bimînin ji ber ku yanî jiyana me re dikeve metirsiyê û ji xwe îja astengiyê wekî din derdikevin mesela kehrebê û enternetê û avê û ev tiştê di wan wek yanî îja bû yanî bû îja ciyê cengê bi her hawî. Ji xwe mixabin ji mêj de, ji roja roj de Kurd em ya bi Sûret-el Fetih tên kuştin, ya Sûret-el Enfal û pêşiya wê divê ki bêjin Allahu Ekber, serê me jê dikin, ji xwe me talan dikin, ne ji niha de çîrok gelekî kevn e, gelekî gelekî kevn e û ez zanim xwe ez jî şahid im gava ge xwe we gava we bela dikir li ser Facebookê çilo hûn li malba malê xwe bûn Û min dît jî zilam û pîreka xwe mezin bûn, ew ji xwe got em dernakevin, em bimirin jî ma hema em ê ji derve bimirin, hema em ê li vir bimirin. Yanî dilê me li vir dişewitî lê mixabin em çi bêjin gelekî zor e. Lê wê Xwedê çêke. Me got xelkê me berê xwe dan bi alî tu dibê Hesekê te li ser Til Temir te nepeyivî. Çima? Til Temir jî ji xwe Til Temir yanî Til Temir ji xwe ew wek bê yanî hebû xelk xelkê bi taybet xelkê em bêjin ê bê cî bê kes û kar bêtir li Til Temir man yanî gelek hebûn medrese vebûn dibistan vebûn xelk ketin dibistana xelk ketin ciyê vala dikana em bêjin ji xwe yanî Til Temir bajarokekî çûçik e. Çûk yanî hinek belkî di wê çaxê çûn gundê derdora Til Temir got. Yanî ji berê de govala bûn yanî hinek çûn wan dera jî. Lê halak em bêjin ne musteqir bû, ne daîmî bû yanî. Ew çûna wê deka saetê ewil bûn xelk nizanî bû hema yanî ciyê ku gihaştin lê sekinîn û nizan bi hîna çarenivîsa wan çi be û wek bê rewş dişopandin bê ka çi çêdibe çi çênabe. Û ji pê re wek bê yanî ji ilmê şehîda dihat, rewşa şer dihat şopandin. Ji xwe îja min Til Temir diman, Til Temir wek bê yanî nexweşxana şehîd lêgerî ew bû navenda wek bê yanî pêşwazîkirina birîndara şehîda a bi Awayekî fire berî wê ji xwe xalek li Salihiyê hebû, gundê Salihiyê di navbera Serêkaniyê û Til Temir de ew xala a destpêkê bû. Di hundirê bajêr jî xala a tenduristiyê hebû. Lê bajar hêdî hêdî hat dorpêçkirin yanî û riya wê jî gelekî zehmet bû ew riya a ku bi aliyê Hesekê bi der re, bi aliyê Til Temir bi der re. Bû navend yanî navenda xelkê ji bo şopandina rewşê bû Til Temir yanî. Ne xelk tenê jî wilo alavên ragihandinê û rojnamegeriyê jî. Belê. Gava ku hûn giyan çi Ez vir ez vir de dixwazim taban ji ez ter bêjim min veya jî lê zêde bikim hat bîra min. Yanî di wê rewşê de îja yanî em bêjin meselen ti saziyên ê sivîl ya jî ê wek vê mirovahî ya ê tenduristî û tiştê wilo wan ê ku mijûlî rewşa şer dibe ji xwe di wan saetana de tune bûn yanî. Yanî tenê bi ew îmkaniyatê ku heye ê ku li cem rêveberiyê heye ya li cem xelkê hene wek vê yanî tiştê zatî bû yanî zêdê wê tune bû yanî. Yanî xelk wek vê îja tena xwe man yanî em bêjin xelkê deverê û rêveberiya wê tena xwe man ti kesî din wek vê yanî tune bûn ne hêzên navdewletî hebûn ne yanî rû bi rûyî artêşa Tirk û çekdarên bi pêv girêdayî. Ji xwe me dît çi rêxistin hebûn ev rêxistinê navdewletî jî bi xwe berî wê şer dest pê kir hemû reviyan kes nema li wir. Mixabin me nas kir ku em bi tenê man. Me ev ha û xweşik nas kir. Ev qedera me yî qey. Lê ana ez karim ji te re bêjim yanî gava ku hûn li wir bi hûn çûn Hesek, Hesekê wek dibêjin. Xelkên me yê sivîl çi kurd çi ereb çi me dibihîstin tişna lê em dixwazin tu bêjin. Çawa pêşwaziya we kirin, alîkariya we kirin, we nas kir kesî destê xwe ji we re vekir ya di we ya dijî hûn tenê man? Na yanî yanî wek bê rewş xwe wextê gulo çêbû yanî rewş tevlihev bû. Yanî ji her hawî de ji aliyê mirovahî de ji aliyê îdarî ji aliyê însanî ve gelek tişt wek sazî em bêjin êgo yanî îşê wan bi van mesela nahî nema bû mesele îja li ser erdê xelk çi karin bikin ji bo te hîç min ê fêmkirin şaş yanî karê ê sazmendî bi meselê şer yanî em wekî din sazî ê rêveberiyê li cihê xwe bûn em bêjin beledî asayîş tiştê û li wan li cihê xwe bûn karê xwe dikirin lê ê ji bo vê rewşê vê rewşa awarte yanî xelk her yek bûn wek min got yanî çûn cem nasê xwe û dostê xwe û ê neçûn jî cem yanî xelkê berê xwe da bajara ketin medresa ketin dibistana yanî bi awayekî wek vê wilo mubaşer yanî hebûn çawa ji bo dît yanî me re ked û alîkariya xelkê wek bê yanî ji bîr neke wenda neke û tê spaskirin jî yanî her kes ji alî xwe de gor dikarîbû tişt pêşkêş kir yanî ji ber ku rewş awarteyî yanî di wê wextê de xelkê wek bê yanî tiştê li cem xwe dabeş kirin bi xelkê ê penaber re ê xelkê Serêkaniyê. Çi tiştê mala bi, çi xiradê mala bi, çi firaxê mala bi, çi xwarin bi, çi yanî livîn bin, betanî bin, tiştê wilo wan hebûn yanî xelkê bi hev dabeş kir û xelk pêşwazî kirin. Yanî her kes herkî êk çûn cem merivê xwe ji Kurda, ji Ereba, ji Mesîhiyan, ji Çeçana yanî her kes Çûn kesê ku wan nas dikirin yanî û ê ku nas nedikirin jî yanî alîkarî hebû. Di rojê pêşî de xelkê wek vê yanî hemêza xwe ji hev re kir û alîkarî dikir. Belê, belê, belê di wextê ewil de û di rojê pê re jî yanî ne Hesekê tenê wilo jî li Qamişlo û li Amûdê û belkî heta hedekî Dirbêsiyê jî, Dirbêsî ji xwe xelk derdiketin, Amûdê ji xelk jê derdiketin ji ber ku em bêjin rewşek şer hebû li ser wan di van bajarê sînorî de yanî lê ne ew şerê ê wek dibe yanî tiştê ku li Serêkaniyê çêdibe li wê de ka şerekî vekirî bû lê di van bajarana de bêjin pevçûnên ê wilo biçûk bûn li ser sînor di li xalnî muheded de yanî. Ew jî xelkê xelkê wê jî derketibûn. Xelkê ê van bajaran jî tirsiyan ku ku yanî êrîş bi ser wan jî bê kirin. Belê, belê. Lê bajarê ê wek Hesekê, Hesekê bêtir giranî ket Hesekê. Rojê ewil de giranî ket Hesekê. Di pê re li Qamişlo xelk bela bûn li li car di piştî ku hebkî rewş wilo aram bû li hinek çûn Amûdê hinek Dirbêsiyê wilo jî hinek belkî aliyê Tirbespiyê û Girkêlekê ve jî lê gelkî kêm. Bêtir giranî li Hesekê û Qamişlo bû yanî alîkarî dihat kirin ev tiştê ku xelkê yanî wek bi ê li ser asta komîne dihat bela hevdan ê li ser asta camiya haretekê dihat hevdan ê ku hinek sazî hebûn ya hinek rêxistin hebûn hinek ehzab meselen di nav hev de ê ku her hinek ku em ne bi wî rengê wilo sîstematîk û rêxistinek kirî yanî lê her kesî ji ber xwe dixwest ku got tişkî pêşkêş bike yanî. Ez ê hîna vî pirsê ji te bikim. Anha li gorî el ber ketim gi xelkê me nî sivîl çi kurd çi ereb çi file çi çeçan evana alîkarî kirin û rêveberiya xweser li Hesekê ew jî komînê wên tiştê wilo vekirî bûn alîkarî dikir wek te got. Ne wilo? Belê dizanî ji bo te dît Elî yanî em em wilo mesele nisbî bû. Yanî em ew karê wilo rêxistinkirî û dibêje ev cîhe tenê ev alî tenê ev alîkarî pêşkêş dikirin nebû. Yanî her kesî ji alî xwe ve her kesî ji alî xwe çi karî bû bikira dikir yanî. Ji ber ku tiştek awarte bû. Bû nema zanîbûn çi bikin. Belê belê. Belê belê. Di mesela rêxistinê ê sivîl de yanî ev e jî ez bînim ziman tevî ku yanî ew rêxistin te dît di pê re wek lihevkirinek meydanî jî çêbû bi Derya Rûsa re bi rejîmê re çêbû ji bo vegerin li hinek xalê sînorî bên belavkirin. Êt ew ew rêxistin derketin ji hundirê erdê Sûrî ve ê ê ê navdewletî ê NGOs ê ê ne hikûmî yanî derketin. Lê gelek ji endamên van rêxistina êgo zarûyê vê civakê bûn yanî wan gelek mubaderat kirin. Wan gelek danhev çêkirin û gelek kelûpel kirîn û û grûp hin hebûn yanî ê di êgo hinek alîkarî ji derve digihaştin wan ya ê kirîn belkî ticar hebûn tişt hebûn yanî ê Bazirgan vanê ê got yanî her kes ji alî xwe ve her kes ji alî xwe dixwest ku tişkî pêşkêş bike di rojê xwe yê pêşîn de yanî em bêjin heta nêzîka meha ewil jî ji wê yanî heta em bêjin dehê meha 11 tiştê wilo wan jî ev tişt hebûn yanî xelkê dihat alîkarî pêşkêş dikirin dibihîstin gimalek meselen em bêjin peneberê Serêkaniyê ê ji xwe ê Girê Spî kêm hatin vê de hebûn ê hatin vê de jî lê bêtir ê Serêkaniyê û gundê derdora wê bû yanî dibihîstin malek hatî li derekê yanî ji alî xwe ve bê tişt digihandin wan yanî ji bo te dît merek ked û û pêşkêşkirina xelkê kir mere wek bê yanî wenda nekir li ber çavan derbas kir. Tiştekî gelekî baş e. Ebdulhelîm ana ez dixwazim tu wilo ji mir bi zelalî bêje. Ana evînê te gotin baş e. Deng hat me, deng hat temaşevan hat pêşerojê jî di wê deng bê. Bi zelalî wek ez te nas dikim. Partiyên me yî kurdî, ê tevgera kurdî ya ku ji sala 1957 de û te dît wilo şax û bax dan û wilo pir bûn. Ev partiyên me evana alîkarî kirin yan na? Yanî xelk êgo yanî zerarmendî gihaşt wan ew jî xelk. Wek bigure ez wek partî dibêjim. Ev xelkê tu dibêjî 100% gelek ji wan hevalê partiya bûn. Çare tune. Miletê me gelek jê dost û hevalê partiyan. Na na erê ez ji te pê diwerim. Yanî ana meselen ez ji te bêjim Serêkaniyê wek. Bajar yanî hema dikaribê ji hemû partiyan tê de bû. Yanî partiyê em bêjin ê rêvberiyê hebûn, hevalê Wehdê Yekîtî hebûn, Pêşverû hebûn, ê Enekesê hebûn. Yanî ji her partiya dikaribê ji di hundirê Serêkaniyê de hevalê wan hebûn yanî. Li gor ilmê min yanî ti ew tiştê ê wilo wek bê yanî awayekî rêxistinkirî û bi biryar fermî tune bû yanî. Lê tenê di nav hevalê xwe de belkî a wilo berbiçav bû belkî ez jî haya min jê heye yanî. Partiya Wehdê ew hevalê wan ê Ewropa wek bê yanî alîkarî ew ji tenê ji hevalê xwe ê ê ku bi wan wek rêxistin bi wan girêdayî bû alîkarî pêşkêş kir ji ber ku hejmar mezin yanî ez nizanim ka cihêz bi me wan ranegihandî yanî ev tişta rastî yanî lê wek alîkarî li van malbatê ê ku bi xwe yanî hevalê wan bû gihand wan ev wek a ber bi çav bû. Partiyên encûmenê em bêjin ê rêvberiyê ti wek biryar kesekî lê belkî lê çi dibe heye hebû li aliyê din. Her yek li alî xwe meselen hevalekî xwe alîkariyek ya xaniyek jêr peyda kiribiye. Yanî di awayê peydekirina alî yanî çawa li kêlek wan bisekinin ev tişt belkî kirin lê ema wek biryar û bi awayê rêxistinkirî û Bê ka meselen xaniya ji wan peyde bikin ya em bêjin muretebkî pera bid wan ya tişkî wilo tune bûn yanî. Wek biryar tune bû yanî me ya bi kêmanî tiştek nehat ragihandin yanî. Demek li gorî tiştê te bihîstiyê, li gorî êgo pere şandine alîkarî dane Partiya El Wehdê bû pere ji hevalê xwe şandin. Ji Ewropa. Yani dibe ku ana belkî hinek bêjin yani ya belkî got çêbû bi hinka ji hevalê xwe şandibe ya ku dabin hevalê xwe ê min hayam jê tune yani tenê a hayam jê heyî hevalê wehdê wextê yani gihandin xelkê hevalê xwe ê xelkê Serêkanî tenê ew ji ber ku hejmar mezin yani pere da yani ez dixwazim ve jî bêjim yani eger hevalê wehdê wilo kirin belkî xêrî wan nikaribin wilo bikin ji ber ku mesela dana alîkariyê ne karê partiyan bi rastî ji te bêjim yani dibe ku belkî alîkarî bi yek ku mesela mubadarakê bi ku bixwaze gelek hevalkî xwe bisekine ew ne tê de lê ev tiştê wilo rêxistinê navdewletî jê re lazim in. Elî yanî Giran e. Yanî der derdê me bi biryara partiya derman nabî yanî ji ber ez ji te qala yanî qala 100,000 kesî dikim teqrîben zêdeyî 100,000 xelk kes ji xelkê Serêkaniyê derket wilo jî ji Girê Spî wan yanî hejmara koçberan di rojê pêşî de vê êrîşê de li her du bajara her du devera gihaşt nêzîkî 300,000 kes yanî Ev partî nikare van tiştana taxtiye bike û bike her kesî. Belkî yek karibe ji xwe re alîkariyê bi hevalên xwe re bike li gor taqeta xwe belkî çêbû lê ema bi awayê wilo giştî û fireh nikarin jî yanî. Nebûyî û nikarin jî yanî û nehatiye ragihandin jî. Baş e. Xaniyê te Ebdilhelîm li serê kaniyê ana çi rewşa xaniyê te yî? Yanî xaniyê min wek xaniyê wek wek 7000 8000 xanî li hundirê serê kaniyê yanî wek bê yanî bê xwediyê xwe mayî hatî talankirin pelûpelê me wek bê tevde tiştê mabû yanî her kesê ku wextê derket bi wan cil û bergê ku li wan bûn yanî heta ke heta me cil û bergê xwe ji xizanê xwe jî dernexist war de yanî keskî çanta jî danegirtin war de yanî hema ser mala me meselen wextê ku wilo lê xist me zarok wan û pîrka me hebû meselen me ew tenê xistine cam bavê min û Me wan xistî ereba malê tenê hew ev tiştê ê zaroka ê ji zaroka re wek dibê hema tişkî tare tişkî acil ew e me ji wan dayî hev û me xistî siyarê û me bi wan xişandî jê pêv her tişt li dewsa xwe ma yanî. Ne ê min tenê, ê her kes ê ku li bajêr û di pê re îja te dît yanî xelk venegeriyan bajarê xwe û çekdar ketêne û çekdarê bi ser Tirkiyê ve ketêne her tişt wek bê yanî neheb kirin, talan kirin, destê xwe danîn ser her hinek wek bê yanî bi şêweyekî bi pircetekê bi û her taxek her kolanek li ser komek çekdar hat belakirin wan ji xwe di nav hev bela kir yanî. Yanî destê xwe datînin ser dibê Allahu Ekber û bû ji wan re vî rengî. Erê erê ne ne dinivîsîn ser dinivîsîn ev meselen ev bi girêdayî vê grûpa çekdar ev xanî ev mal ev tax ewlo yanî ji xwe re sînor danîn yanî ve tiştî tê dît belkî wek bê raporê ê rêxistinên mirovî jî bi vê meselê hen yanî weseq in û li cîn yanî li Serêkaniyê jî û li Girê Spî jî yanî li Girê Spî jî yanî êk bûne meqerat êk bûne çekdar ketine êm xwe çekdar ketî malê yanî ê xelkê jî wilo yanî ê xelkê hinek valan hatin talan kirin hinek çekdar tê de ne yanî ti pîvan ji meseleyê re tune yanî yanî ev xanî valan û ew dibînin ji heqê wan têkevêne û çi bikin Radê tê de ji ê wan e. Belkî ser yanî wek bê yanî vê sozê aslan wek bê yanî tevlî şer dibin talaniyê bikin û tiştê tê de ji wan re bi. Îja mesela talaniyê te dît yanî berfireh e. Ne mesela mala tenê yanî ana wextê em dibên 7000 8000 mal di serê kaniyê de em vê hejmarê qala dikana û em bêjin firoşgeha dikin Em qala dikanê sîna'a zêdeyî 300 400 dikanî dikin bi tiştê ê ku tê de yanî bi da'a tê de û tiştê tê de yanî. Em qala bi hezara mezraa dikin. Em qala wek bê yanî bi sedhezarê dolmê erd em dikin. Em qala hezara ji hesin û pêdiviyên çandiniyê û simad û tov û wek bê yanî û mazot û em qala yanî mesela talankirinê iqtisadek e yanî aboriyek bi wek bê bi erkanê xwe yî temam wek bê yanî em dikin ji xêrî tiştê êja ê saziya yanî em bêjin ê saziyê sivîl ê em bêjin merafiq amê ê xelkê tevayî yanî evaya jî di wî alî de tê jimartin yanî. Baş e. Ebdulhelîm gava caran destê xwe dihejîne li maykê dikeve xuyayê wilo xirxir tê. Hayê te bes ji vêya hebe. Yek a di da ji xwe pirsa min ji te ev qasmal ereb serê kaniyê dipirrin. Hene gelek in. Ev mala ê talan bûn. Malên ereba jî talan bûn. Ê çeçana 100% talan bin. Lê em nas dikin ev komê çekdar ereb bûn. Bi Tirkî girêdayî ne. Opozisyona erebî. Ê ereba jî talan bû yan na? Ser û ber. Ser û ber yanî. Belê belê yanî ji bo tu dît me re yanî hinek çendek kes di malê xwe diman di şer de ew dema şer giş borandin di malê xwe de bûn kêm bûn hejmara gelkî hindik ewana malê wan belkî tiştek pê nehat yanî hebûn kesnî çeçanî hebûn kesnî ereb û kurmanc nayê zikirkirin yanî wek bê yanî nayê jimartin belkî yek hebe tu hebe ya hebe ya tu nebî yanî ê got malê xwe diman di wê dema şer gişî de jê pêv mişter qala 7000 8000 mal di hundirê eve ya ve hundirê bajêr ez dibêjim ez ji xêrî qala 120 gund hene li derdora Serêkaniyê ye. Evana ji xelkê wê derketin yani. Û piraniya wê jî ereb bûn û piraniya wê jî hatin talankirin û belkî hatin îşkencekirin û ji xwe ê di rojê ewil de yanî tehda a ku gihaşt xelkê ereb bêtirî ê kurd bûn ji ber gelek ji wan cihê xwe man hebûn man cihê xwe man ya jî em bêjin zû vegeriyan ew ê ku diketin nav lepê wan gelekî tehde li wan dikirin yanî dizî dikirin, hicet li wan didîtin, behane li wan didîtin, got tu bi rêveberiyê re ya tu nizam di çi de yî. Pê wek bê yanî hiceta xwe a diziyê pê serrast dikirin û pê te'del na te'del. Yanî em bêjin eger wilo rêje em deynin û hejmar û Kurd û Ereb û ev tiştê wilo wan yanî tehda li Ereba hat wek wê li Kurda jî wek wê li xeyrî wê jî hat yanî yanî wek hev bû mesela tehdeyê cudayî tê tune bû yanî ne nû viya Kurd e viya Ereb na. Yanî îja dimîne tişt ne hene belkî tefasîlî biçûk hene belkî dipêre belkî meselen yanî hinkî ereb xwe gihandibin vegeriya bin erdê xwe xaniyê xwe meselen diriya hin kar ew nizam çawa lê kurda na yanî heta wek bê mesîhî jî belkî hinka erdê xwe peyda kirin karîbûn me ji ber di wê çaxê de elî yanî te dît payîz bû yanî gelek xelkê gindim çandibûn ginimê xwe avêtibûn erdê û wek bê şer çêbû yanî nema dikarîbûn dewam bikin mesela genim ji ber xwe çêbû mûsim ji ber xwe çêbû ket bin distê çekdara yanî ez karim bêjim rêjeyek pir mezin pir mezin ji cotkarên Kurd negihaştin rizqê xwe. Yani negihaştin rizqê xwe. Belkî hinkî din em bêjin mesîhî bûn yan çeçan bûn yan ereb ew jî hindik yanî em bêjin wilo ew ti ji xwe wek bê yanî wilo rêje û reqemnî wilo misoger tune ne lê dikarîbûn hinika xwe bigihanda wek bê yanî mal û milkê xwe û rizqê xwe bi taybet çandiniyê yanî dikarîbûn. Ana rewşa çandiniyê tişkî din yanî ana rewşa çandiniyê xerabtir bû ji sala çûn ji ber gêja çekdara ser û ber sê xwe danîn ser erdê ji bilî ê got nav re hinka belkî xwe yanî xwest yanî karîbûn xwe bigihînin dirya hinka li wê de ka mane ku ew disê xwe yanî bidin ser erdê wan ji wan birêve bibin çandiniya wê bikin. Lê bi tevayî ana yanî li gor agahiyê cem min yanî bi hezarê dolima bi ser hev hatî vekirin. Te dît yanî ana meselen her cotkarek sînorê wî heyî û erda wî erdî wî bîra wî û bexçî wî îla axirî ev tiştê li wan heyî ana nemayî ana gişt bi ser hev vekirine. Taybet ê ku kesê ê ve ez dikarim bêjim nisbak gelkî mezin ji nisbak yanî heta dawî teqrîben Kurd tevayiya Kurda yanî û wilo jî Ereb yanî jî hene. Bes erdê wan çawa bi ser hev hatî vekirin yanî sînor nemayî ji wan erdana re. Di bin distê wan de yî û tê çandin û ew jî diriya ev meclisa mehellî a Serêkaniyê û çekdara taban tê belavkirin ser wan ew ji xwe re diçînin û ji bo bê yanî wê wê ji bo mûsimê wê hazir mûsimê genim be. Demek evana ev terorîstana ya ev irhabiyana dadvan bûn, adil bûn di diziyê de çi kurd, çi ereb, çi çeçan, çi file newekevî nexistin nav wan, talan kirin her tişt wek kulî, kulî çilo dikeve nav zadekî bê çilo dike, ew jî wek kulî ketin. Dadvan bûn di vî hawî de jî û di zordariya li ser xelkê di girtinê de di kuştinê de ê ku vegeriyan yanî kes ji wan nedifilitî ji aliyê îşkencekirinê ji aliyê girtinê ne mişter got belkî ê ku yanî rêjeya a gelkî xwestin vegerin ji xelkê me ereb bûn yanî ê ereb vedigeriyan îşkence didîtin geleka geleka zordarî didîtin yanî mane li wan didîtin hicet li wan didîtin belkî ê mey kurda kêm kêm çûn meselen piranî li koçberiyê man venegeriyan yanî ê çû jî rewş neket serî wî yanî vegeriyan yanî rêjeyek gelekî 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 hindik nayê zikirkirin xelkê ê got bajêr dimane jê pêv yanî dadmend bûn di tadekirina xelkê ev çekdaran. Belê belê. Ji xwe ez ê anha hinek comment bixwînim û ez dixwazim ji we ge pirsnî we ji Ebdulhelîm Silêman hebe rojnamevanê Kurd ê Serêkaniyê hûn karin binivîsînin dawiyê piştî ez pirsê xwe las kim ez pirsê we jî bêjim El Mustafa Nîdal êvara te jî bixêr Yusuf Şêxê dibê Hesbunallah ve ni'mel wekîl Can Yusuf dibê êvar baş Ciwan Sîno her kê ji wan yek li Elmanya yek li Holenda yek Swêdê silav dişîne Ciwan Sîno jî li Kenedayê silav û rêz leke welî dayfîke ew jî silava dişînin ez ê anha bipirsim li ser rewşa rewşa we. Hûn xelkên me nî Serê Kaniyê, çi li Hesekê bi, çi li Qamişlo bi, çi li bajarnî din bin. Ana rewşa we çawa ye? Mal çû. Ez zanim heta pelik jî wek ana te got hinek hena valê mî parêzer got min pelkê xwe yê ofîsxana xwe jî got min ranehiştê û goz derketim. Ana rewşa we çi? Yanî ji xwe ana bûyî zêdeyî salek xelk bê vê penaberiyê koçberiyê de yî. Rewş wela Elî yanî hema bi yek gotinê zehmet e. Yanî rewş ne wilo ne li ser hev yanî rewş ji her alî de ne baş e. Ji aliyê aborî ve, ji aliyê nefsî, ji aliyê civakî yanî yanî aliyê civakî mal ji hev ketin. Yanî mal ji hev ketin yanî mal êk hinek bûn li Hesekê, hinek li Qamişlo, hinek derketin Başûrê Kurdistanê, hinek belkî berê xwe dan Ewropa, rêjeyek gelekî kêm ji wan. Rewşa civakî zehmet bû, her kes hinek di ji xwe gelek malbat hene di muxeyemê Waşûkanî de ne, ê Serêkaniyê de ne, penageha Serêkaniyê Waşûkanî hinek dibistana di heta ana hene yanî. Bibûre ev ev kampa Waşokanî li ku ye wilo bi cî? Ha Waşûkanî ji xwe li rojavayê bajarê Hesekê hat çêkirin li hember li hember bajarokê gundê Twêna li ser riya Til Temir li ser riya Til Temir Hesekê li wê de hat avakirin. Waşûkanî serê kaniyê li ew jêr bên Ciyê Tela'a hebû ew li wê de ka kirin ew jî penageha Serêkaniyê. Xelk tê de hene yanî ji xelkê Serêkaniyê ê bajar jî hene û ê gunda jî hene tê de yanî di wê de ka cî bûne. Wilo jî di dibistana de hina hinek hene dibistanê hundirê bajarê Hesekê de ne. Jê pêv ê din di xelk gişt di kirya de ne. Rêjeya herî mezin xwe di kirya de ne. Xanê xanî kirê kirin piştî Yanî yanî belkî dema ewil de çend malin hebûn hinek dostê wan bûn meselen êk hevdû nas kirin xaniyê vala wilo dan hevalnî xwe dostê xwe meselen hinek belkî ne yanî fitra ewil wilo dan wan jê pêv bû mesela kirê rêjeya pir kirê yanî xelk di kiriya de ne hinika êgo imkaniyatê wan hebûn nisba gelekî hindik in ji xwe evana êgo karîbûn Ji xwe re xaniya bikirin gelkî kêm in hindik in vana gelkî hindik in. Nisba pir li di kiriya de ji xwe û kirê jî wek bê yanî ji xwe ev bû salek sal û çend meh wek bê yanî hinek hene belkî di nefsa xanî de sê cara çar cara kiriyê wan hatî guhertin yanî bi hate bûyî ji ber mesela tedî ev mesela bihabûnê û dolar û îla axirî ev heya wek bê yanî Û ji xwe ve dibe ciyê wilo gazinê carna cem xelkê. Bibûre ez ê vê bêjim. Demek xwediyê xanî Ebid. Xwediyê xaniya hene hene xwediyê xaniya ê go bûni kirê li xelkê me yî penaberên me yî serê kaniyê buha dikin xwediyê xaniya. Te wilo got ne? Zane mixabin hene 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 mixabin yanî Yanî wilo wek tedî ji bo ge mere wilo rewşê wilo tevayî bibîne yanî nerînek giştî wek got di dema pêşî de himêzkirin û alîkarî û û wek bê dirêjkirina destê vê alîkariyê û piştgiriyê di pê re hat guhertin. Yanî rewşa xelkê û teamula wan hat guhertin. Yanî bû îja te dît xelk li cî man, bû mesela kirê, bû mesela kirê îja bû sûk. Bû wek bê yanî îja bû bazar yanî nema bû ev ji xwe ev e wek bê yanî wilo mere li ciyê wilo mixabiniyê yanî ew mesela teqdîrê no ev xelkana ê serêkaniyê penaber in bê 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 her tişt in yanî kêm bû yanî belkî berê dihat qediranin belkî berê didan digot têkevê yanî ev têkev xanî yanî xanî xaniyê te yî di pê re yanî ev tişta wilo daket yanî nema kêm bû hêdî hêdî bi demê re kêm bû yanî. Nema hat qediran. Taban îca wextê tu lê dinere zû kêm bû. Yanî gerek dirêj bikira meselen yanî kêmanî salek du sal meselen gerek dirêj bikira tişkî remzî bihata meselen stendin ji xelkê lê ana na ana bazara xaniya bazara kiriya tê xelkê xelkêr tê kirin tew ne perê Sûrî jî ana giş bûyî dolar û euro jî yanî ta 100 dolarî ta 75 dolara ka 150 dolarî yanî ya wê ya 100 euro meselen ya jî û çawa dikin jî ev fena kirêçiya yê yanî dibe me eqd ter çêkirî tê tu jî parêzer tu jî zanî fenê qanûnê û eqda heye yanî bi salekê tê dibimî lê kirê her sê meha em ê biguherin meselen ya me em ya sê meha tenê ji te distînin piştî sê meha hinkî din lê zêde dikin li gor bihabûna dolar yanî belkî ana dolar û lo biha neba belkî ev tişta çêneba ji bo teyîd me re wek bê yanî adil bijî teqwîma xwe de. Lê elmuhim û nerînek jî din di cîna de heyî ser xelkê Serêkaniyê weke nû yanî her kesê ji Serêkaniyê hatî dewlemend û xiyametek pere Quranî û nizam çi û ev jî dûrî ji rastiyê yanî xelk her tiştê xwe li dû xwe hiştin alî yanî heta şixulê wan heta tiştê wan her tiştê xwe li dû xwe hiştin yanî. Çawa dewlemend Îstiqlalek heye. Çawa hûn dewlemend in? Û talan bû yanî talanî çi ye? Yek dibêz talan bûm ne? Yanî te te Ne ne yanî te yanî yanî ka hûn yanî ez ê bêjim bi wek dibê Esfer Necar te dît li cem we binav û dengî ji kevin di li cem e. Yanî Esfer Necar jî ana di vê rewşê de ba û biba penaber dîsa pêdiviya wî û haceta wî ji alîkariyê heye. Ka xelkê Serêkaniyê çî wan heye? Yanî perê wan di binûka de hebû? Anim hev dû nas Na na yani erê xelk giş karkir bûn karkir bûn xwediyê em bêjin meselen yani karê desta dikirin ma xelkê Serêkaniyê çi kar dikirin? Ne ez wilo dibêjim ma karê çi? Rêjeyek kêm ji wan nisbak kêm ji wan bera tacir bin bera bêjin meselen muzharanî mezin bin jê pêv xelkê yanî êk sal bi sal xwe diqedînin yanî xelk em bêjin Belkî nema deyndar bûn, belkî xelk ji xwe re şixulî wek xelkê deverê bi tevayî yanî tê wek bê yanî geşbûnek iqtîsadî aborî çêbû di van sê salê dawî de xelk ji xwe re dişixulîn yanî lê kesî em bêjin ew wilo rasmalê mezin û tiştê wilo mezin bi wê rêjeya mezin nisba mezin nav xelkê Serêkaniyê de tune bû yanî. Lê wilo erê rast. Suretkî din hat stendin yanî ez ev suret ne heqîqî ye Elî ev e yanî car dest bêjim ev e hiceta xelkê yê ji bo ji xwe re diberirînin û em karin biha bikin yanî mişkile tune ye heyî heyî bidin ya jî way nizanim kî wan heyî li Ewropa ji wan re dişîne yanî ev gotinê wilo li şari'ê em dihîzin taban ji bo wilo em naxwazin tê digelkî dirêj bikin lê wilo heyî yanî ev bi xwe ez ji bo çi belkî qala ve dikim ev bi xwe yanî wilo dextek nefsî mezin ser xelkê Serêkaniyê çêdike yanî ji ber gi ne tenê no yanî te her tiştê xwe wenda kirî tê jî belovacî dema pêşî îja tu tê istiglal kirin dema pêşî alîkarî hebû Di pê re îja istiqlal çêbû yanî ev heya ne nima wilo xelk wek bê ketin ferqê ketin mufareqê de yanî nima wilo aciziyek çêbû yanî. Uja li xelk her kes yanî belkî êm doskî min hebe meselen belkî qedirîn ji min re ê filan kes doskî wî hebe belkî qedirîn belkî em nabên kirê nasîn belkî biha nake gelkî meselen li me bes ê din hene ê giderin kirêçiyê adî ya meselen nas nakin Kurmanc dibên bava bavayî mesela bazar yanî ne teqdîr tê tune yanî û sûk e. Ev e wilo dextek nefsî çêdike ser xelkê Serêkaniyê. Îja xelkê Serêkaniyê yanî nehiya xwe yî nefsî de a sîkolojî de ji xwe ew yanî xelk nî bi devera xwe ve girêdayî bûn. Gelkî yanî ji ber ge dişkevin meselen yanî bi kêmanî ana yanî malbatin hene ji xwe em bêjin niştecîbûna Serêkaniyê ji yanî 100 salî teqrîben vir de 120 sala yanî a nih di dîrokê de kevin heye lê fetrake înqîtaê hebû di jê pê wextê xelk hatin yanî taybet yanî Çeçen meselen berê li hebûn, Mesîhî bûn, Ereb, Kurd evana wek bê hema bi hev re teqrîben wek bê cî girtin li Serêkaniyê. Bi kêmanî xelkê ku li Serêkaniyê mayî 40-50 salî wî li Serêkaniyê xwedî bûne. 60 salî wî meselen li Serêkaniyê xwedî bûye. Ew derketina ji bajêr ev hale taban li aliyê Efrînê jî gelekî xurt e. Mesela girêdana wilo bi axê û cî û war û ti derê din wek wê ne wek wê yanî ev mufareqa nefsî xelk gelek tê xwedî dibin yanî. Ev gelkî tade li xelkê Serêkaniyê kirin yanî ser mistewa min şexsî jî û hevalê min dostê min wê ziwan nas dikim yanî gelkî giran bû mesela derketina ji bajêr ew melamih ew cî ew çûn û hatin ew her derê ku bîranînê insan lê heye jiyana xwe lê derbas kirî yanî nayê ji bîr kirin. Ev heya jî tim dibe wek xewn û kabûsa tê insan bi xew de yanî ji xêrî îca te dît em bêjin çîrokê gelek malbat hene ji xwe şehîdê wan çêbûne wendahiyê wan hene tiştê wilo hene ji nefsa xelkê bajarê Serêkaniyê yanî ev heya wek bê yanî ji fakterekî din zêde li wê aliyê psîkolojî li ser xelkê Serêkaniyê. Ev me li ser wan got ji xwe wek ana te got rewşa aborî got ji xwe ne baş e tu bê baş e jî em ez ê bêjim wele na ne baş e ji ber ku aqil qebûl nake me jî qebûl nake ku baş be ji ber ku milet malê xwe hişt ê wek te got 40-50 salî wî di vê malê dixebitî û tiştek ji malê re nehiştê talan bû yek rewşa civakî. Ez te vir bêjim Elî di vê mesela aborî de yanî zane yanî nahiya aborî xelkê Serêkaniyê her tiştê xwe li dewsa xwe hiştin. Yanî em bêjin meselen ê xwedî mezree, xwedî erd, ew erd li cî ma bi tev kel û pelê wê bi terektora û bi sika û bi edda wê û tov û semad û mazot û her der yanî ew ji du wê xwedî dibû li wir ma. Ev nifş xelkê, ev cûr ji xelkê bê kar ma, ev yek. Meselen xwediyê dikana, xwediyê sineta ew dikana wî li cî ma. Gelek jê hatine li penaberiyê wî ew kara nake. Hinek ji xorta em bêjin meselen ê gotkarî bû. Hinek hene belkî 40-50 salê wan di dikana xwe de nihîna yani. Ew dikan nema dikare bibe cîkî din meselen. Mesele zibûn e, mesele sîstema kar e, rasmal e, ev tiştana giş li wir man. Ji xêrî ê te dît em bêjin meselen hebûn muwezefîn hebûn, hebûn ê yani bên fermanber meselen kî din jî hene belkî nisbak kêm ê xwedî rasmal dikarîbû meselen rasmalî wî ki ew jî ê girêdayî nuqtak heye Elî ez ji te tişkî jî bêjim yani ana di van salê vê taliyê de me qala geşbûna aborî kir yani piraniya xelkê ew perê xwe û ew aboriya xwe di serê kaniyê de dihiştin yani ji xwe re projeyekî nih vedikirin ya meselen erdekî nih dikirîn yan xaniyekî xwe çêdikirin tiştî xwe serê kaniyê çêdikirin ne birin li Hesekê ya meselen li Qamişlo yani êg wextê penaberî çêbû belkî êg çû di mala xwe dirûnişt giş xwe berê yani mal kirîbû li Qamişlo ya li Hesekê li ser tiliyê destekî belkî tê jimartin yani êgo çû di mala xwe dirûnişt li van bajara jê pêv kesî ti proje û mal û tiştê din li bajarê de nekirîbû. Ji bo wilo di nahiya di aliyê aborî de xelkê aboriya xwe giş li wir hişt. Dipêre yanî belkî 6 meh 7 meh derbas bû hinek xort hebûn yanî ev ê pîşesaz ê sînaî mesela ê hirefî dikarîbûn ji xwe hinek ciyê em bêjin sazkirina siyara ya meselen motora ya karnî din wilo ê ku bi desta bi dikarîbûn vekirana lê ew jî zehmetî ji ber ku îja kê xwe li wan digirt xelkê Serêkaniyê xwe li wan digirt yanî ji ber ku li cîkî xerîb in ne zibûn in ne têkilî ne ew naskirina mezin yanî wilo çêbû yanî jê vê lê nisba a herî mezin ana xelkê Serêkaniyê ê xwe dîkar bû ana li malê xwe rûniştiye. Yani belkî yekî wek min rojnamevan karê xwe dewam kiriya yekî parêzer belkî heta hedekî karîbû karê xwe dewam bikira ya yekî fermanber meselen di cem rêveberiya xweser ya cem hikûmetê dikarîbû wî biguhezin bajarekî din karê xwe bikiya saziya yani ew saziya ku ew tê kar dike. Lê ne ev nisba xelkê Serêkanî. Yanî xelkê Serêkanî ne evana gişî yani. Xelkê Serêkanî ana derê 80% li erdê rûniştîn yani ti karî nakin li malê rûniştîn. Ev jî yani ev jî dextek nefsî din zêdetir çêdike. Ana tu ji ber xwe ve tu ji xwe re li malê rûnê, tu bi kêfa xwe tu ji xwe re li malê rûnê tu pê got kes te mecbûr bike ew tişkî din e. Tu bi biryara xwe ji serê xwe bide tu yani wek bê teqaûda xwe bistîne ew tişkî din e lê tu mecbûr bê sekinandin ew zehmet e gelek zehmet e û ji xwe yani mixabin yani ev qehra hanê û nekarî û ev rewşa hanê yeqîn bi gelek xelkî ji be'ca mirin yani wek bê ji nahiya nefsî ne nexweş û ne temenê mezin û ne tiştê wek bê. Zehmet e, rewşek zehmet yani rewşek zehmet xelk tê derbas dikin. Demek Serêkaniyê her tişt li dewsa xwe hiştin ji xwe dîsa ez dibêjim cara siyayî jî dibêjim çûn bi devera ketin pêşî milet piştgirtiya wan kir ma tira mehkê belkî mehek kêm zêde piştre îcavayê ê xwediyê xaniyê kirê mixabin îca danûstendinê bi wan re dikin li ser buhabûna dolar yan dibêjin yan wek dibê hicetkê ji xwe re dixin dibê xelkê Serêkaniyê zengîn in gewîn in ez jî dibêjim ma şikur gewîn in bela bera trilyonê wan hebin malê wan zeviyê wan dikanê wan hemû li dewsa xwe man û wan kurdê li xurana ew terorîstana hemû xwarin û birin peyên Tirkî û kurdê li xurên xwe. Milet wilo ma xwezî piştgirtiyek jê hebe veya dihêlis pirsek din bikim. Xelkê me, miletê me em yanî ê gil Ewropa, miletê gil Ewropa. Xwepêşandan û tiştê wilo çalak dibê kêmanî xistênê na nexistênê. Lê ez li aliyê din dibêjim. Çi serê kaniyê be çi xelkê serê kaniyê ê li Ewropa be çi kesnî din bin. Ji ber ku min bihîst carekê min nexwest ez vê pirsê bikim ji ber ku ez nizanim ka çawa bû komelak çêkiribûn ji bo ku alîkariyê bi hev din û bişînin xelkên menî Ewropa penaberên Kurd li Ewropa alîkarî kirin yan dikin hîna ya na? Wala yanî tiştê li gor heya min jî heyî wilo dan ser navê xelkê me yî Serêkaniyê re belkî ser mistewa malbata yanî belkî her malbata belkî tiştê ku bi dest wan dikeve digihînin xelkê xwe ji xwe yanî bi taybet xelkê ku nehçûbin Ewropa yanî ew jî rewşa wan ne gelekî aborî xurt e ez vî tiştî fêm dikim yanî. Lê yanî xelk li gor ez zanim yanî her yek ji malbata xwe re ev tiştê gotkar bike yanî belkî ê ez heyam jê heyî jê pê çi heyî çi neyî ez vê rewşê de wilo gelkî ne yanî wilo kûrayî ez nizanim yanî lê ez zanim min û di nav re xelk in belkî hinek hene mitfawit her hinek rengekî digê wan her hinek digê wan çawa digê wan Yanî ya hejmara pera ya kemiya pera gotikê wan ez nizanim çi qeyse yanî. Lê belkî tê qedimandin ser mistewa yanî alîkarînî besît hindik yanî hema tiştî wek bê yanî şixulê 100 euro 200 euro wan ê haya min jê heye yanî. Ew jî ji xwe ew jî tişkî baş e gava ke her yek û alîkariya mala xwe bike karibe bike wek te got ji xwe rewşa penabera ev ê 5 salê dawî dihatine ne xwedî pere ne 100% e lê gava karibin alîkariya malbata xwe jî bikin bi van wek dibê 100 euro be 200 euro be ew jî mala wan ava tiştekî ew jî tiştekî baş e berî ez pirseke Zane Elî tişkî din jî heyî li vê de yanî ez ê wek bêl kêleka xelkê me Ewropa bisekinim yanî ana meselen ê go yek li Ewropa be meselen yanî belkî yek du du sê li Ewropa lê çend heb li vê de man meselen yanî ê xelkî wî serêkanî pir man yanî ev jî ew jî barê wan giran yanî em bêjin malbatek û du du sê meselen şexsek tenê li Ewropa bi nikar vana gişa xwedî bike zehmet yanî zehmet ilek fi hal kevn bû em bêjin meselen imkaniyatî xurt yani lê yek tenê bû van salê vê taliyê çû bi yani xwedê meînçî wî bi ekîd nikar bi alîkariya baş ji van her malê pir bik yanî. Belê. Demek Ebid berî ez pirsê temaşevana jî ji te bikim. Ez ê pirsek dawî pirsa xwe ez ê ji te bikim. Ez ê nizanim çi bêjim lê ez yanî. Bersiva wê ji xwe li cem me heye lê ez dixwazim tu bêjî wek xelkên Serêkaniyê hêviyên we, hêviyê we, amalê we çi ne? Wala ev amalê me veger Serêkaniyê. Yanî hêviyê me hêviyê me ji xwe wek bê yanî te dît Kurd dibe êk bienî ye yanî birîn birîn dibe yanî dosa wê ji xwe anî dibe. Birîna xelkê Serêkaniyê rehet nebûye hîna. Hîna ew birîn li cî yanî wîn jê tê êş e. Xelk xelk dixwazin vegerin rewşa xwe yê berê. Yanî tu derê tu der wan hilnayîne bi rastî yanî. Yanî tevî ku yanî bajarê me kurdî ne. Ji xwe te dît ana ji êl ji bîr kire ez qala wan bikim ê xelkê me yê êl li ber dere şiya li Kurdistana Iraqê yanî ew ew jî rewşa wan gelekî zehmet e. Ew jî ne ne rewşa wan ne ne di wê asta baş de yî. Penaberî penaberî zehmet e yanî va hûn li Ewropa ne penaberî bi zehmet bûn û tehliya wê wek bê yanî xwedî dibin. Hêviyê xelkê wek bê yanî ev birîna wan wek bê yanî karibin dawayê yanî yanî ka kî çi hêzê kî ez nizanim wê kî wilo bike ji ber ge hêviyê me bi hêza tune yî lê hêviya ge hebe û taybet hêzê navdewletî yê xwediyê biryarê yanî em kurd feqîr in em wek bê heleqa zeîf di meselê de em kurd in tevaya xwe tev van tiştê xwe yê ku cem me heye yanî em amilekî fakterekî biçûk in di muadelatê duwelî de û tiştê wilo wan de yanî. Lê wek daxwazê xelkê yanî karibin bi hesanî vegerin ser mal û milkê xwe, vegerin jiyana xwe yî normal li cihê xwe, cihê bavê xwe, kalikê xwe yanî li erda xwe ev hêvî ne. Yanî hêvî jê pê wek bê wê tune bî yanî. Û ji xwe xelk xwe bi vê hêviyê digirin yanî li ser wê ava dikin. Ti ti demek wek bê diyar tune jê re lê xelk hêviya. Îja hinek bibûre. Hinek hene yanî dikarin bi rewşê re wek bê teeqlum bikin û hêdî hêdî fêm bikin û tehmûl bikin û wê hêviyê xwedî bikin. Û mixabin gelek xelkê me jî hebûn yanî nikarîbûn temam bikirana emir dan hazira û ji qehra û ji baca wek bê yanî jiyana xwe ji dest dan yanî. Ereb dibêjin Kurd jî heye. Hesret bi wan çû. Yanî hesret bi wan çû. Dizane mesela hesretê jî yanî wilo hinek hene cîna de carna yanî çi qeys mirin teali tu kesekî xwe wenda dike tealiya mirinê gelekî heye. Yanî hesret e û em miriyê xwe di li serê kaniyê girin beşe. Ya ê got xwest yanî ê wefat kir wesiyetek wî hebû û li serê kaniyê bê veşartin. Ji bo wilo gelek ana hene yanî termê miriyê xwe dixin tabûta û dibên heta gem rokê vegerin em ê bi xwe re vegerîn van fermana li serê kaniyê veşartin. Ev ya çiqasî gotinek bi êş jî lê lê xweş jî ke got ev milet ev xelkê me ne em nabên miletê Serêkan me xelkê me Serêkaniyê wilo çilo ev coş li cem wan heye ku û ev hêvî heye ku vegere ji xwe hêvî bi Xwedê ye ji xwe Kurd jî li ser sitemkariyê dipeyivin dibêjin sitemkar ar namîne Ereb jî dibêjin El kufr yidûm û zulm ma yidûm mixabin ku sitemkariya bi ser me di Kurdan de hatiye zulma bi ser Kurdan de xuyayî Sînorê êşê jî derbas kiriye, sînorê her tiştî derbas kiriye. Ez ê li vegerim li eger tu rêdanê bidime û ez pirsê wan bixwînim. Yusuf Şêxê ji Holenda dibê Men yuqeddim lehum ed-da'm el-maddi li muxeyyem ehlina fi Serêkaniyê. Mebesta yî muxeyyematê ê ji xelkê me yî Serêkaniyê wilo tu bi kurtayî ji me re bêje. Kî alîkariya aborî di wan. Alîkarî yanî rêxistinkirina wê û çêkirina wê ji xwe yanî rêveberiya xweser e û hinek rêxistinê ê navdewletî ê NGOs ê ne hikûmî hinek tê dişixulin yanî ew jî yanî meşarî nîwanî biçûk in. Ev ev muxeyematê me yanî mixabin ti wilo dema wilo yanî A standard yanî tiştê te dît muxeyemat hene, meayîrê wê standard hene. Ji kona, ji xwarinê, ji çêkirina riya, ji kehreba, ji serf û sihî, ji van tiştana gişî. Yanî ew tiştê wilo standard jêr nehatî peydekirin. Ev jî ji ber ge yanî dan û stendina fermî tune yî bi Rêveberiya Xweser. Tenê belkî ew tiştê hinek rêxistinên NGOs hene pêşkêş dikin ew jî hindik in yanî. Ew jî hindik in. El Mustafa Nidal ji Almanya dibêje, Ji te dipirsi dibê, Qûlî dayfik men huwe sebeb fî ma yehdus fî Rojava we xaseten fî Serêkaniyê, Re'sil Eyn. Tu ji ber ku ev wek belkî pirsek tu azad i, pirsê tu bêj tu bersiva bide tu nede tu azad i. Belê wela ez ê em ez teyte min em ne ez ne aliyekî fermî û ne di ber te aliyê fermî jî diştexilim. Lê ez ê tişkî din bêjim yanî 2012 de di meha 11 car di komê çekdar ê wê ser Cêşil Hur hatin Serêkaniyê yanî ji xwe car di wê çaxê ji aliyê Girê Spî hatin û ji aliyê Tirkî derbas bûn û deriyê sînorê Tirkî li ji wan vekirî bûn û tê bi serpereştiya Cebat Nesra bû, Xureba Eşam bû wana bû. Yanî ez şahidê tişt nam yanî û xeyrî min ji xelkê Serêkaniyê yanî heta belkî wê çaxê di hundirê Encûmena Xwecehî a Serêkaniyê di hinek Dipatê wan derbas bûn bi tev botê xwe yanî tevî ku li li wir mokêt û merşik raxistî bû xelkê yanî endamê ê wê bîroyê wek bê tev bi gorê xwe bûn bê solê xwe yanî bûn ewana bi botê xwe derbas bûn yanî ewana wê çaxê yanî got ême em hatin heta em herin bigên ava mezin yanî çemê Diclê yanî ew karê wan bû ew li pêş wan bû. Buar ne zebtî wê çaxê buar çênebû yanî. Ana dihat dûbarekirin yanî DAIŞ jî ket meseleyê çênebû. Ji ana Tirk wek bê bi xwe daket meydanê û wana ev çekdarana dan pêş xwe. Ey Tirkî dît gi nikarin ez ê ji xwe te bersivek xweşik da te da Nîdal Mistefa yanî 2012 wê çaxê ne rêveberiya xweser hebû û ne niza çi hebû tiştek tune bû. Na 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 heta YPG jî tune bû. Ne ez yani xelkê wê çaxê xelkê Serêkanî yani nêviyê xelkê şervanê wê şehîdê wê xelkê Serêkanî ê Belê wê çaxê kes tune bû dîz derbas bûn. Îja hemû DAIŞ'in ji her carê nava diguherin. Ja vê carê Tirkî dît gi nikare wana tenê derve ew na kurtên xwe rana ê mirîşka û ê eloka bidizin nikarî bû ja Tirkî bi xwe derbas bû. Dîsa Mistefa Nîdal dibêje Dibê mumkin heleqa tanî an muanat ehl el Hesekê Nîdal bavê war şîn ji xwe xelekek min taybet heye ez ê bi xelkê me yî Hesekê Dirbêsiyê Qamişlo ê ge li hindir çi ji devernî din jî hebin ge ez karibim wan bînim ji bo ge îşkencê xwe bêjin û muanatê xwe bêjin. Mehmûd Ebdullah Kolo ji xwe dibê mesa el xeyr. Suheyla Sadûn nivîsandin wek telîq comment min nedîtiye. Yusuf Şêxê ji Holenda dibê Sual Staz li dayfek îza kan fî yucawib hel sahîh kana hunak mecmua min el xiyem el kebîra muqabil el hudud el tirkiya aleyha suwer Abdallah Ocalan kul leyla hunak hefla min el muwazzafîn el belediyat dirbasiya Amûda Hesekê we yeteheddûn Tirkiya Tiştekî wilo hebû? Min fêm nekir yanî kengî Yanî dibê yanî berî dagîrkirina serê kaniyê. Ana ha di vir de yanî mesele teheddî ne teheddî çawa yanî ana yanî ev yanî belkî ji xwe re ji siyasiya pirsên çêtir yanî ji ber ku qala aliyekî siyasî muayen dike yanî. Lê wek îhtîcac hebû ino yanî em qebûl nakin ev dever bê êrîşkirin yanî ev tişt hebûn yanî. Xwe karin yek li exbara vegere li tiştê we yanî ne qebûlkirina êrîş. Erê. Yanî ana mesela em Kurdê xwe em Kurdê hev em Kurdê me em carna yanî em li hev û yanî em dixwazin yek têxin sitiyê ê din û em dibên ev ya sebeb û ev ya sebeb û belkî kêmanî hebin belkî şaştî belkî Carna tiştin hene meselen her yek ne wek ê din difikir yanî. Lê mesele ne li cem me yî yanî ne em sînor vedikin em dibên werin derbas bin. Ew wan biryara xwe stendî ew êrîş dikin yanî. Em dizanin yanî ne kurd dibê wela va em li vir in çi. Wan biryarê wan heye hîna qala mîsaq milî tê kirin hîna xerîte heye ji Skenderonê bigire Bakurê Sûrî tevayî heta bi dilê Mûsil, Kerkûk devera wek dibêj xwe ana. Seytara a yanî deverê ê di bin destê yanî aliyê hikûmeta Kurdistana Iraqê ev deverana gişt di xarîtê de ne. Ew ji xwe ew ji xwe plana datînin ne Kurdê me yê feqîr plana ji wan datînin. Îja tu bikineke meselen cem me mesela hizbîtî heye carna hinek germ in hinek sar in. Vana çinî wilo ma yanî yek bixwaze pirsnî mubaşer siyasî na bike belkî yekî siyasî ê wê wî terefî hev bersivê bide çêtir. Jixwe xeleka me xuya bû gavam ser muanat bes ez jî wilo neçar im ez rêzgirtinê bidim pirsa temaşevana. Ez dibêjim dijmin timî, dijmin gelekî xuya ye û eşkerî ye. Dijmin dibêje ez dijminê we me, hûn li ku bin ez qebûl nakim hûn tiştekî bikin. Çi li Kurdistana Rojava, çi li Kurdistana Başûr eşkerî eşkerî xuya dike her derê û bi xwe wek te got Mîsaq il Milî û heta Helebê jî dixwazin. Heleb Ya Heleb, ez dibêjim Heleb ne bajarek kurdî ye, Helebê jî dixwazin û hîna jî tê weke dîrokê di me xwendî ihsa a gi li Mûsilê çêbû di 36a de bû 37a de bû a go ji wan re gotin istiftaek çêkirin ku hûn ê bi Tirkî li herin bi Iraqê re bimînin milet xwest bi Iraqê re bimînin ji xwe weya jî ji bîr nakin. Em zanin dijmin eşkerî ye lê ez timî dibêjim kêmanî a me ye ge em nabin yek. Yusuf tê Yusuf dibê na Yusuf ji xwe nego nego hûn hizbî dibê elhemdullah dibê ez na hevalê partiya me û ez spasiya mêvanê te dikim. Em jî spasiya te dikin Yusuf spasiya Ebdulhelîm dike. Xwezî kengî em bibin yek û ez dî ez jî bi hêvî me çi bajarê me yê hatine dagîrkirin wê vegerin ji xwe tiştek em ne dema berî 1400 salîn ya berî 100 salî ne. Dem hatî guhertin û ez nabêm em ê di cî de 100% azad bikin. Dewletê navnetewî hene wek ana berî te ana bi cî anî û wek El Mustafa Nîdal jî ji xwe dibê hinek em kurdê kurdê xwe em kurd nî hinek kurd nî hene em dijminê hev in rast dive ya ji xwe em yek bin kes nikare bi me. Ka Ebdulhelîm Silêman gotinek tey dawî hebe tu ji me re bêje û em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Yanî saeta we xweş bi ser vê derfetê û saeta temaşevana jî xweş bû yanî ku karîbûn zêdeyî saetekê li me guhdarî bikin saeta wan xweş bi. Gotinek dawî yanî mesela me em yanî wek bi mişkila me yê mezin girêdayî bi mewqeyê me yê cografî, ciyosiyasiya me, hebûna me wek demografiya me wek kurd yanî Em kurd em jî kurd ne ê birên yanî em pêşketir yani pêşketin cem me çêbûye hêzê me çêbûne nerînê siyasî çêbûne xwendevanê me çêbûne ragihandin çêbû çêbûye em ne kurdê ê berî dehê salan ya ê 100 sal in gotinek me jî simetek kurda baş çêbûye di dinyayê de ev gelkî muhim e yanî ev gelkî di vê rojhilata navîn a wilo gelek milmilanî tê de heye û sîra tê de heye û sîranî xerab yanî kurd heta ana wek hêzek demokrat tê xwanê kirin, hêzek aştîxwaz tê xwanê kirin, hêzek wek bê yanî bi heqiyêr tê xwanê kirin, tehde li derdora xwe nakin ev diyar baş diyar e ji kurda re û ev giring e jî gelkî giring e. Hêviyê me heye û em wek bê bawer in jî yanî wê ew tehdebûna gil xelkê me bûyî wê nemîne. Ji xwe mesela Sûrî meselak navdewletî ye ne meselak yanî Kurd tenê biryarê tê disîn ya aliyek tenê dijminê Kurda tenê biryarê tê disîn navdewletî. Hêviya me ew ku ev lihevkirina a siyasî a navdewletî zû çêbibe wilo jî xelkê me wek bê yanî rehet bibin û dikaribin bi silametî vegerin cî warê xwe û êşê nema. Ez jî bi hêvî me û ez bawer im jî wê pilçimokên şevê Serêkaniyê, Efrînê, Girê Spî û deverê din jî Sûrî wê derkevin, deverên din ne deverên Kurdî jî wê derkevin û wê her tişt xweş û geş bibe bi rêdana Xwedê û belkî ez dîsa ez bêjim û bi hevgirtina me ez spasiya Ebdulhelîm Silêman dikim rojnamevanek Kurd e Serêkaniyê ye ana li Qamişlo rûdinê. Li ser hatina wî û şîrovekirina wî li ser îşkenca kesên me, miletê me, silav û rêz ji wan re ê Serêkaniyê. Û ez spasiya çi kesê bi me re amade bûn û pirs kirin û danûstendin kirin. Ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de. Şeva ma xweş. Şev xweş. Spas.